Li ser vê mijarê Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê mêvanê min e. Doktor dembaş, spas ji bo beşdarbûna te. Wek em zanin lûtkeya sê alî bi dawî hat. Ji bo Sûriyê hatibû lidarxistin lê Sûriyê nûnerên Sûriyê tê de ne beşdar bûn. Baş e ji bo Sûriyê wê çi were pêşkêşkirin? Wê çi ji bo Sûriyê hebe? Bi daxewa ne bes li lotka Tehran Sûriyê amade nebû û lotka bi xwe ji bo Sûrî bû. Her li a Cide jî dî Sûrî amade nebû lê beşekî mezin li ser mesela Sûriyê bû. Yanî bi rastî jî ême wek Kurdê Sûrî dibê ku em baş di siyasetê bigihên êdî. Yanî lotkeyek weke ser astî lotkeyî Tirkiye, Îran û Rûsya weke mehwerekî nû, mehwerek şerqî li dijî mehwerî xerbî ku Amerîka serpiriştiyarî dike, ew lotkeya taybet bû bi qediya Kurdî. Yanî bi raya min ê şexsî ya ew mesela Kurdî ku navçeyî bû li Sûriyê û belkî tozek bû herêmî û vê lotkê ew qediye kir qediyekî navnetewî. Kire qediyekî dewlî yanî bi rastî. Yanî li 16 xalê ku li ser li hev kirin şeş xal li ser Kurda ye. Ez nabêm ve qesed û pê dê û îdara zatî û nizam çi ye lê li ser coğrafya Kurdistanê ye. Va em bixwazin nexwazin yani. Diyar ku tiştek di di paş perdê de heye. Yani beşdar yani dabeşkirinekî mentiqe heye, proje hene, proje Amerîkî heye. Di vê dabeşkirinê de doktor rola Kurdan, para Kurdan, hesada Kurdan wê çi be? Muşkile di vir de yani meseleyê Kurdayê diyar îro ev herêm heye. Ev herêma jî ji em bêjin ji yew qewara herê di 2003 bûyî heya niha yani teqrîben nêvî jê çûye. Beşek Tirkiye dagîr kiriye, beşek Heşdî Şebî dagîr kiriye, beşek PKK dagîr kiriye. Yani em dibînin ku Îran û Tirkiye û PKK û Heşdî Şebî û ew neyaranê hindir û giş li dijî vî herêmî rawestiyan û sekinîn. Li aliyekî dî ew tiştê ku li Rojavayê Kurdistan çêbûye me ne bi navê Kurdayetiyê. Yani grûpekî eskerî bi ecindayekî dewletekî dagirker hatiye. Xizmeta dewletek dagirker dike. Lê ew ê me bigihînin ku neteicê wê hetanî niha gog hene em tehcîr kirin. Xwendina me xwendin nehişt, jiyanekî normal nehişt, ew azadiya ku hebû nehişt. Ew yanî rewşa me 50 salî bi şûn divegeran. Yanî bi rastî jî em bêjin Qediya Kurdî beşekî serekî li siyasatê ku Rojhilata Naverast têne dariştin yanî têne siyaxetkirin him ji aliyê Amerîka ve him ji aliyê Rûsya ve lê diyar e ku ême qismek mezin ji me hîna em nivistîne min dixew de ne. Belê. Doktor piştî ev lûtke bi dawî hat. Gelo Tirkiye çiraya kesk, glopa kesk ji Îran û Rûsya wergirt ku operasyoneke nû encam bide. Helwêsta van her du welatan çi ye? Yanî wekû te jî amaje pê kir xalên ku tê de hatine yanî bi rastî ne neketibûn wan hûrgiliyan de. Tenê Îranê, Serokê Îranê gotibû ku yanî operasyoneke nû wê wê zirarê bigihîne. Tirkiye glopa kesk wergirt ku careke din operasyoneke nû encam bide. Na wele tiştê ku balkêş bû di lotka Tehranê jî de û di lotkê Cide jî de û her pêş her dûkiyan jî ti glopê kesk ew ca bo Tirkî nehatine pêxistin. Yani yek jê Îran li ser zimanê Xameneî diyar kir ku operasyonekî leşkerî li Bakur û Rojhilatê Sûriye wê faîda xwe nebe, mudaratî xwe heye yanî em qebûl nakin. Di do jî Rûsya ti glopî kesk bo Tirkiye pê nexist ji bo ku êrîşekî nû bike û herdem jî nerazîbûna xwe dane xuyanî kirin. Lê bi raya me sekinandina Tirkan ne bes wê ji ber Îran û Rûsya be lê bêtir jî ew li mewqifê Amerîkî mane sekinî. Yani mewqifê Amerîkî yani hinek cidiyet ji bingehîn de em bêjin Amerîka rê nedaye ku operasyoneke encam bide. Amerîka vê neqlê gelekî cidîtir bû ji neqlê dî. Ku ji Tirkiye re daxwaz kir li ser hemû astên siyaseta dervî Amerîka got ew ca yanî operasyonekî leşkerî li Bakur û Başûrê Bakur û Rojhilatê Sûriye û li Başûrê Sûriye bi giştî ne ciyê rezamendiya me. Yani doktor di vir de bila em hinekî zelal bikin. Bi tenê deverên bin hejmûna xwe de nerazî yan em bêjin li beşê em bêjin Munbicê, li Til Rifetê ew dever ne di bin de hejmûna Amerîka de ne. Rast e yani em em bêjin Rojhilatê Furat û Rojavayê Furat bes Munbic wek li Rojavayê Furat e ew jî li bin nifûzê Amerîka ye. Wergo Amerîka ew der Amerîka azad kir û teslîmî PKK kir. Ji ber vê yekê wexta ku bê Til Rifat û were Munbic Munbic wek bê îşê Amerîka pê heye. Yanî Munbic ji bo Amerîka û ji bo rejîm ku li ber rejîm girtî tiştek gelek giring e. Yek jê tehekum bi ava Buheyra Sedê Furat dike, tehekum bi meheta kehrebê dike û ya dî jî wek selika xwarinê ye. Yanî gotê kev destê rejîmê wê rejîm gelek bi qewet bibe. Baş e. Doktor yanî tu jî agahdarî Kobanê liv û tevgerek cuda tê de tê kirin. Yanî xelkê Kobanê tekez dikin, çalakvanê Kobanê, siyasetmedarên Kobanê tekez dikin ku bi sedan otombîlên giran, zirîpoş, tank derbasî em bêjin herêma Kobanê bi giştî bûne ji aliyê rejîmê ve. Li wê derê çi sînaryo heye gelo? Bi rastî jî ême min berê anha jî min nivîsand yanî min got vê neqlê qesedê xwe xist orta du berdên mezin. Belê. Û ez dibêm wê biperçiqe yanî. Yanî xwe xist orta Amerîka û Rûsya. Bi yekê ku Amerîka agadariyekî tund da Qesedê ku dûrî rejîm û Îran û Rûsya keve û deman jî dan ku em ê karibin sîlah bidin we ku hûn karibin bergiriya xwe bikin. Xîlalê 48 saeta de em ê ji bo we temîn bikin. Lê ew tişt Qesedê nekir. Ew tiştê ku Amerîka daxwaz ji wan kir, eksî Amerîka kirin. Yani yek jê ew zirippoş û sîlahê giranî ê rejîmê anîne mentiqa Kobanê û Minbic û Til Rifat û her ewha Îraniya jî gelek bazgehê xwe eskerî li wir çêkirin û Rûs di bin îşrafa Rûsa û ewa Rûsa de. Eveya eziyetekî mezin gihîşt giyan de nifûz û berjewendiyê Amerîka. Eve yek. Di do got bê hûn nêzîkî Herêma Kurdistan bibin. Ewan dijminatiya xwe zêdetir kir. Got dibê hûn li hemû pêkhateyê Rojhilatî Furat û ENKS'ê dibê hûn li her nêzîk bibin û hevdûr bikin îtîfaqekê. Ewa îca bêtir dijminayetî xurtir kirin û gotin eslen Mezlûm Ebdê ku heta niha hinek hêvî ser dihatin girêdan ewî jî bi ezmet lîsanî got got êdî ême ji me guftuga kurdî kurdî ne ji ewlewiyatê me. Yanî doktor Amerîka cedî bû di lihevkirina kurdî kurdî afirandina damezrandina rêveberiyeke hevbeş li deverê navbera aliyên kurdî de û pêkhateyên deverê de. Di siyasetê de nabe tu bêje ev cidî ye ev ne cidî ye. Tê bêje çiqas mesleha wî tê heye. Yanî çiqas mesleha Amerîka heye ku vî tiştî dike. Wexta ku Amerîka dixwaze vî tiştî bike mesleha wê tê de heye. Dibê me jî bi eynî îtîbar vê meselê temaşe bikin. Aya ew tiştê ku ji me dixwaze mesleha Amerîka tê heye. Ême lê dimirin ka mesleha me jî çiqas tê heye yan. Yani ev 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 miqyas dibê li ba me hebe. Nabe kesek were ji bo çavê tê reş her tiştî ji ter terxan bik û hazir bik û bê fermo wer ser kursiyê danîş. Dibê xizmetekê ji te dixwaze, karekê ji te dixwaze, muhemakê ji te dixwaze, tiştekî ji te dixwaze. Lê bes tu jî beramber tê bêje amade me. Ez amade me bi te re rim heya ciyê ku tu bixwaze. Lê lê ez jî tiştek min jî heye ka ê min çi di vê meselê de ye? Mana tewazun mesalih dibê hem. Rast ê me wan ne wek hev xurtin. Lê bes li gor mentiqê, li gor astê mentiqê, li gor hebûna me, li gor qediya me, em li gor wêna ji Amerîka dixwazin ka em vê xizmetê ji te bikin tê çi ji me re teqdîm bike di şerq el Baş, em doktor dawîn pirsyar. Wekû di lûtkeya Tehranê de hatiye ku divê yan tekezî li ser nehiştina terorê li Sûriyê hatiye kirin. Tirkiye dibêje pkk terorîst in. Rûsya û rejîm dibêje opozîsyon, çekdarên opozîsyonê terorîst in. Her wiha Cebhet Nusra her di lîsteya terorîstê de ye. Amerîka yek ji armancên wê li Sûriyê rûbirûbûna DAIŞ'a terorîst e. Ev terorîstên ku di vê daxuyaniyê de her sê welat. behsê dikin kî ne? Her aliyek aliyê dî tometbar dike ku terorîst in. Bi rastî got û evê evê ku divê nemîne yanî behsa kê dikin. Got bi zelalî li meseleyê temaşe bike. Gotina Qunsulê Amerîkî tê bîra min berî 12 sala çimar got. Got ev şer şerek dirêj e ne şerê we ye. Dûrî vî şerî kevin kî rahe ji sîlah wê bibe pira ji xeyrî xwe re wê bibe têkevin xizmeta xeyrî xwe. Emer Rûsya got em ê şerê terorîsta bikin. Xweş pê qesedê jî bê terorîst got bixwazin bêje. Û ji hemû ew çekdarê got Tirk alîkariyan wî bên terorîst û ji hemû opozisyona Sûriyê dibêje terorîst. Îran ji aliyê xwe ve ji bo hemû çekdarên ku li Tirkiyê ne dibêjin terorîst û ji PKK'ê jî dibê terorîst. Her ewha Tirkiye ji xwe ji PKK re dibe terorîst. Yanî emeliyen û Tirkî dibê çi? Dibê em dixwazin hemû xaka Sûrî têkevin bin destê rejîmê. Yani heta ew menatiqê got bin destê wê de û got muzawedê ser opozisyonê dike û ticaretê pê dike yani jêr ne mane sibê bi ey sefqa ji salihê Tirkiyê re wan teslîmî nîzam bike. Yanî dan xuyakirin di lotka Tehranê de ku hemû yekî rahiştî sîlah li rojhilat û rojavayê Furatê û li başûrê Furatê şer dike, êdî bûye ecendayekî derekî. Gelek spas ji bo Doktor Kew Azîzî Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te.